Bitelan dor peçkiri tane mirov her dil cihên o bedarî kemasî jûrên teng fikirên sıcekî asayiye axivîn mirine edalet şûrekî kor e li destê xurtan e ger ez bêdeng bimînim paşê çara min e li ser mijarên veşartî ger ez biaxivim dişewit belkî jî dibêjim ger ez bêagah bûma ez ê ev qasê nekişanda li sînorê mayîndar ê agahiya min amezin dibûyî hinek çaran jî dibêjim ger min rastî te batana min ê bipirsiya ê Xwedê ez gawim yê li kotê têgirê dan ez meymûnim yê di qefesê de dilîse ev aqil û ev ziman tu çima dan min ji bo tinazkirinê di welatê qedexe de